billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî birayê Müslümanan, dîsa jî pêncşem hat, hefteya me temam bû, em sed huzûra we danin. İnşallah dersê defa dinê we rin girtiye Xwedê hez ke. Defa dinê behsa destmêjî bû, behsa taharetê bû, ava temîz, ava necês, ava muxeyyer. İnşallah we tev wan girtiye. Hene sual we kiribûn, sualê muhim bûn, me cewaba wan da. Xwedê hez ke we ewan jî rind xwe serwext kiriye, bane gure û hereket dikin. Dîsa jî sualê we hebin bişeynin. Ev ê telefon numarasî di binê ekranê de derdikeve û sualê baş bikin kêwa me tê çiqas sual bê kirin me re cewab bide îdî fayde çêdibe înşellah. Xwedayê Teala înşellah me we ji rêya heq şaş neke. Înşellah Xwedayê Teala tebeiyeta şerîeta xerra ji me re muyesser bike. Ev ê em dersê ku dixwînin dibin dersê fiqhê. Şerîeta Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam ji Quranê, ji hedîsê, kelamê Resûlullah, ji fi'la wî, ji hereketê wî, îcma û qiyasê uleman îctihad kirine, evî nivîsandine. 1400 sal e. Heta Îmamê Ezem heft heft sahabiyan dîtiye. Îmam jî tev nêzîkê hev in. Yani her çar mezheban vir de bû 1300 kusûr sal e ku dînê me bi vî şeklê hatiye. Temamê ummetê qebûl kiriye. Wadê ummet qebûl kir em mecbûr in qebûl bikin. Başka rê tune. Gerçi hinek dabûne taze, hinek tişê taze derdixin, hinek tişê xerîb dibêjin, ew xafayê we telê hev dikin, hişê we telê hev dikin, ji bo xwedî ber wan nekevin. Tek çara me ew e ku ji dewra Resûlullah heta îro aleyhissalatu vesselam temam ewan her çar mezheban qebûl kirine, îctihada wan qebûl kirine, em jî tabê wan in, nivîsandine ji me re. Em ê xwedê hez ke ewan çi gotine em ji hev re bibêjin, em pê emel jî bikin, tek xilasbûn, tek çare jî ev e. Em îro dersê me behsa bab û esbab el hedesî, babeke behsa sebebê bêdestmêjiyê, ka çankî destmêja re tişkê. Mezhebê me Şafî de şiketina destmêjî bi çi ye? Em bi tefsîla wî bêjin Xwedê hez ke. Re guhê xwe bidinê. Guhdam tenê çênabî, em guhê xwe jî bidinê, em tetbîq jî bikin. Ewî ku destmêj tişkê çam bû berî wisa bû, ya şikestiye. Ku ku neşikestiye em jî neşikestiye, banegure em hereket bikin. Hiye erbaetun, bê sebebê destmêjkirandinê çar tişt e. Eheduha yê ji wan ku destmêra bi çi tişkê, xurûcu şey'in derketina tiştekî, min qubulîhî ew dubûrîhî yan ji pêşiya însanê yan pişta însanê. Yanê ji pêşiya wî destmêra piçûk derkevê yan ji paşiya wî destmêra mezin derkevê yan bakî derkevê. Çi di pêşî û paşiya însanê derkevê ew te dibe sebebê destmêşiknandinê. Illel menîye ji xeyrî menî wedê nazil bibî înzala menîyê çi bî destmêj naşikê. Gerçî ji xusl wacid bî ema destmêj xwe bi wî naşikê. Demekê ji ku tê ji pîşiya meriv paşiya meriv wedê ku çi were bes hevî destmêjkirandinê. Welew insedde mexrecuhu eger merfekî mexrecî wî cî destmêja wî ku derdikevê qapat bû. Demekî qapat bû ji destmêja piçûk ji cî adetî derneket yan destmêja mezin adetî derneket qapat bûye, qitimiye, nexweş e, emeliyat bûye derneket. Ve enfetehe tehte me'detî binê mîda wî jî qulek vebûye. Binê mîdeyê de qulek vebûye ew destmêj cuda derdikevê. Fexerecel mu'tadu destmêja adetî derket neqe destmêj çikînê. Çira destmêja adetî ye tu ji pîşî û paşî derneketiye, xitimiye, erza wî heye, emeliyat bûye, nexweş e. Feqet binê mîdeyê de qul e. Ha piştê mîdeyê de ew bûye destmêj. Dara ku serdestê mîdeyê bî, ew hî nebûye destmêj, ew bûye xwarin, ew bûye hel nebûye, nebûye destmêj, destmêj pê naşikê. Demek merfekî pîşiya û paşiya wî qapat bûye û binê mîda wî qul e. Ana hene însan ji xwe emeliyat dikin, rovîyan derxistine derva, binê mîdeyê de rovîn, binê mîdeyê de derxist derva. Ji wê ku destmêja wan bê, ema ku pîşiya û paşiya qapatkirî bî, ew ji destmêj tişkê. Ve keza nadirun, tiştekî ku nadir e, kêm caran ji însanê derdikeve. Kedûdibna kir, kirmekî di nava wicûda însanê de hebû, destmêj de ew dihat, şûna destmêj dihat, ew jî destmêj şikînê filaser. Demekî pîşî û paşa wê qewî kiriye, bindestê mîdeyê qul e. Ew fewqeha. Eger serdestê mîdeyê qul bî, serdestê mîde me hêjan got me got hê nebîye destmêj. Ew hê xwarin e. Hê hel nebîye. Serdestê mîde wî, mîde li vir e, serdestê mîde qul bû, ji wê ve xwarina wî hat. Xwarina ku dixwe tu wê de derket hat û pîşî paşa wî qewî kiriye û hev munsedun qewî kiriye. Ew tehteha dibe ew çax destmêj naşikînê. Çira? Serdestê mîdeyê qul e. Serdestê mîdeyê qul e. Û kapalî jî ew hî nebîye xwarin destmêj naşikînê. Ew tehta yan binî mîdeyê bû qul bû lê wewe munfetihun ama pîşî û paşê vekiriye me adetî destmêja wî vekiriye û binî mîdeyê de jî derket ew destmêj naşikînê. Demek ki bû sê çeşîd yê ew e ku pîşiyan yani cî destmêjê qewîkirî bî binî mîdeyê ve bê ew destmêj şikê. Cî qewîkirî bî serdestê mîde bî destmêj naşikînê. Qewîkî de serdestê mîdeyê nebîye destmêj. Yan binê mîdeyê de bû û vekirî bû adetî destmêj jî tê û binê mîdeyê jî tê dîsa naşikînê. Lava destmêj adetî tê û binê mîdeyê jî rovî li derve jî tê destmêj naşikê ew çax. Demekî ê ku destmêj tiştînê çar tişt in. Ji em evî tev dizanin. Demekî ji pîşiya însanê, paşiya însanê tiştek derkevê ha destmêja mezin, ha piçûk, ha bakî, ha mine kirmekî, teçê nadirekê me destmêj tişkînê. Wextê ku qapalî be û binê mîdeyê vekirî bî dîsa dişikê ma naşikê. Eger ku qapalî nebî vekirî bî ha binê mîdeyê ha ser mîdeyê xwarin ji derkevî dest min naşikînê. Ew ê ewil ev e. Ez sanî ê duan zewal eqlî. Ku eqlî wî zeal bibî. Eqlî wî biçî. Îdî eqil çûn biçî ye. Bi razanê eqlî wî biçî. Ji xwe biçî eqlî wî biçî. Serxweş bibî eqlî biçî. Çek xwe serxweş bû. Hişî wî serî çû dest min biçî dişikê. Ew bi vî jî gerek dest bi xwe taze bike. Demekî bi çi awayî eqlê însanê biçî dest min çi. Demekî ê xewê jî eqlê meriv diçî lewra dest min meriv dişikê. Ji bo eqil çûyînê ye. Êca ku eqlê meriv diçî îdî meriv hay ji xwe namîne. Ba ber meriv dikevê jûda însanê tişt tê dibî sebebê şikînan dinya. Meriv hay ji xwe namîne eqlê meriv cî da nîne. Îlla ku eqlê meriv biçî û dest min meriv naşikê newme Xewa, razana, mumekkidin meq'eduhu, meq'edehu, ev ê meq'edê xwe, cihê rûniştandina xwe, bi erdê ve rin qirar bike. Mam Azar rûniştiye, ser qoltuxê yan çarmêrkê rûniştiye wisa raze, ew destmî naşikê. Bila di xew re jî biçî. Çira? Lewra qalçeyê bi erdê ve rûniştiye rind cî girtiye, tişte jê nayê. Mana jî heye, ew destmî naşikînê. Demekê ku eqlê meriv çû, ha Bi razanê, ha bi serxweşbûnê, ha ji xwe çûyî destmêçikê ancax wextê ku meriv razandî bî û qalçeyê meriv bi erdê ve qiragirtî bî, mînanê qoltoxê, mesela herfê di otobos de diçin, rûtinin wisa di xew re diçin, xwe zehf xwer neke diçe bila pala xwe dabe jî. Heta niha kitêb dê wisa dibêje, wextê ku pala xwe dabî û evî çi birine alî dikevê xarê jî wisa pala xwe daye dîsa jî destmêj naşikê. Ama xwe xwer nekirî rastî yan çepê xwe xwer nekiribî dime destmê wî neşikestiye. Ez salî su ê seyan min dehf zanî yê ku ji pîşî û paşê însan tişte bê destmê dişikê. Ê duyan ji eqlê me re biçî destmê ji me dişikê. Ê seyan iltiqa û rasthatina beşereteyî reclî wel meretî çermê mêr û jinan. Destê mêrî destê jinkê ket. Destê wî ket, rûyê wî ket, milê wî ket, çermê wan. Demekî destê wî li pora wî bikeve naşikê. Destê wî li diranê wî bikeve naşikê. Destê wî li neynikê wî bikeve naşikê. Ancak çermê wî li çermê bikeve. Yan destê wî li cilê wî bikeve naşikê. Demekî çermê mêr û jinan ku rast sefa destmê bê çikê. La Xwedê di Qur'anê wisa emir dike û Îmamê Şafî jî wisa mane kiriye ku dibêje Ew lamestumun nîsae wate we lemsa jinan kir, dest weke dest jinan destmêj dişkê. Îmamê Ezem maneyek başka mehdûyatê ku cinsî minasebeta we vanan çî bidişkê. Her du îctihada wan ayrî ye. Îmam Şafî ne mezhebê Îmam Şafî wisa emir dike. Destê meriv li jinan bikeve dişkê îlla ku naşkê destê mêrin jinkê bikeve yanî çermê wî îlla mehremen îlla mehrema wî. Yanî ev ê ji wan destmêja jî naşikê mesela diya wî, xwişka wî, meta wî, xaleta wî, xarzî wî, qîza bireyê wî, qîza xwişka wî, birazî wî, xarzî wî ew destmêja wan naşikê. Di paşva di cî de bê ilhanîn ew cildê sêyan de ew wisa bêje Xwedê hez ke. Demek ki ê ku destmêj dişikînê yeka sêyan jî ew e ku çermê mêran û jinan li hev bikevê. Ne ku Li pora wî bikevê, li diranê wî bikevê, li neynûkî wî bikevê naşikê, li çermê bikevê destmê dişikê. Ancax ê mehremê naşikê. Wel melmûsû evê ku dest hatiye lêdan. Mesela merfekî mêrkî dest xwe dest jinikê da. Melmûs ku jinikê hela mêrik dest xwe lê de kelamî sibne lamisê êj new dişkê. Demekî merfekî dest xwe dest jinekî da bi qesî lê da. Her duyan tişkê qewlê ezher da. Qewlek heye li muqabilê ezher ku evê destê xwe lê de tişkê ku hatiye lê da naşkê û zeîf e. Demekî qewlê ezher melmûs evê ku hatiye dest lê dan mînan lamisê min evê destê xwe lê de. Dime destdayîna çermê mêr û jinan dest min tişkînê. Ê ku mehremî naşkînê. Ê wela tenqudu dest min naşkînê. Sexîretun ê ku piçûk bî. Qîska piçûk e destê mêrkî lê ket yan kurka piçûk e destê jinkî lê ket dest min naşkînê. Sexîr ew e ku hê temîze wî tune ji hev tiştan naqetî, naz nake. Mesela pênc heşt salî ye. Ancak ku bî heft salî wê de temîze wî çêdî paş tişkê. Aha me gotibû we şerûn. Ji xwe meydan ji we re gotibû la got te çermê bikevê ema li mûyî bikevê naşkê. We sinûn diranê naşkê. We zufrûn neynûkî naşkê fil esih. Errabê ê çaran ê ku dibe sebebê dest mişkilandinê mesû qublul ademiyî destdayîna pîşiya însanan ha destê xwe li pîşiya xwe bide zekerê xwe bide ha li pîşiya hevalê xwe destê me ku lê bikevê ew jî dest mişkînê. Bi betnil kef bi nava lepê, zikê destê. Demekê nava lepê wî ku li ewretî wî bikeve dest me û dişikê. Nava lepê, ema pişta destê ne. Serê tiliyan çenabî, ara tiliyan çenabî tên hewsa bêjê. Demekê heba pêncan heba çaran wî sebebê destpînandinê destdayîna qubilê însanê me dest xwe bide qubilê însan ha ê xwe hê hevalê xwe yekî başqe. Bi betnil kef bi nava lepê û dest me dişikê. Ve keza fil cedîd, di qewlê cedîd de ser destmê çikînê, heleqet û dubirî, dest xwe bida dubira xwe, yanî paşiya xwe, cî ku destmê jê tê, ew ji tişkê. Nede qalçeyê xwe bide cî ku destmê jê dubira xwe, destê xwe bide destmê tişkînê. La ferc û behîmetin, destê xwe bide heywanê naşkeyê. Ferc a me hayê ev ê nêr hayê mê, destê xwe bide zekerî yan destê xwe bide fercê ev ê mê, destmê wî naşkê. Dem destmê çi tişkê ku meriv bide ku bilî însanê ha ê xwe ha însana başqe ê heywanê naşkê. Ve yenqudu destmê tişkînê fercul meyîtî ve segîrî. Destê xwe bida destê destê xwe bida ê miriyê. Destê xwe bida zarok neşikestin lê dixta fercê wan bide pîşiya wan zek ewretê wan dest me çişkînê. Demekî miriye destê miriyê naşikê ku destê me şikîna destê me wî girtin. Î wî naşikê. Lê ev merfe ku destê wî dest li ewretê wî miriyê ket destê me wî dişikê. Yan zarokekî bikevê naşikê lê li ku li ewretê wî ket zekerê wî ket destê me wî dişikînê. Ve mehellul cebbî li ciyê cebbê zekerî wî jê bûye û kokî wî dest wî bikeve dest min çikînê. Ve zekerul eşel ew zekerê ku şel e nexweşî pê ve heye zekerî ra şel bûye dest min ew çikînê. Ve bil yedi şela destê merfê mêrkê şil bûye destê wî şel e tediya bêreh bûye ha ha ew destê wî lê dikeve ew ewretê wî şel bî zekerê wî yan ew dest şel bî Kîjan jî wî da destmê dişkînê. Wela yenqudu destmê naşkînê Resul eshabî serê tiliyan. Serê tiliyan lê me got nava lepê serê tiliyan naşkînê. Ama beyna navbera tiliyan da ara tiliyan ew jî got lê bikevê naşkê. Ancak nava lepê ye, nava destê însanê ku li ewretê ê wî yanê yekî ket dişkê. A me hejmart. Ew sebebê destmêşkilandinê me tev temam kir. Em xwe serwext kir ka bi çi çikê. Dîqat bikin çar hebû, heba çaran jî me got bi van çaran destmêj çikê. Îca ku şikest meriv bê destmêj bû ka dino me rişandibî. Ve yehrûme heram e bil hedesî bi destmêj ku me bê destmêj bû. Raza yan çû taharetê yan destê destê jinkî ket destmê wî şikest yan destê jinkî destê mêr ket şikest. Heram e ez selat û limêj. Merê bê destmêj nikar limêj bike. Ewa yek. Wa tawaf û tawafa beytê. Dora beytê got gerin. Nas ev ê kuçine hecê dizanin. Tawafa beytê heye sefa sefa me ro se'ya wî heye çino tên. Ê tawafê bê destmêj nabî. Ema ew kes ra nake sefa merwayê. Na tewaf jî mina limêjê ye. Me di nava limêjê de bî gelek destmêja meriv hebî. Jixwe ê ku çine hecê dizanin. Zehf meriv dest me li hev dikevê, lingê me li hev dikevê mêr û jinan. Qiyamet e. Û malesef îsal çûne hecê rabû ji vî dewa ha, ji vî nexweşiya ha. Xwedayê Teala înşallah defe bike ser mislimanan tev bike sebebê şiyariyê. Înşallah dîsa jî salê pîşiya me da zemanê nêzîk da umre û hec dîsa vebin. Zara şerefa îslamê ye. Em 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 makinê muqeddese nin. Lê tewaf dike destê wî lingê wî li hev bikeve tişkê. Ji bo xatirê û qasê Em ê ku Şafiî nin, em li wê teqlîda mezhebê Îmamê Ezem dikin, Îmam Henîfî dikin. Ji bo ku êwan naşkê. Îşte mezheb ev in. Meriv ku teng bû, Şafiî dibî Henîfî hene meselan de. Henîfî dibî Şafiî, xwe îhtiyacî çêdibî, derûret çêdibî, tengasî çêdibî. Ji bo xatirê wî qas ji xwe Resûlullah wisa emir dike. Gerçi hene me hedîsa zeîf e lê emir dike û dibêje Aleyhissalatu vesselam dibê îxtilafu ummetî rehmetun. Îxtilafa ummeta min rehmet e. Îşte mezheb ayrî çêbûne dibî rehmet. Şafî teng dibî dibî Henîfî hene meselan da. Henîfî teng dibî be Şafî. Ê tawaf jî gelek destmêj bî. Eger mîna mezhebê xwe Şafî dewam bike destmêj çikê zor dibî. Nika her sefer biçî destmêj taze bike. Care tawafê de deh car destmêj çikê. Demek ki merfê ku bê destmêj bî heram e. Li mêj, tewaf û heml mushefî heram e ber Quran heml bike, bigirê pê bilind bike. Wa mesî wereqî belgê xwe bide, destê xwe bide belgî wî, mes bike belgî wî, ew jî heram e. Destê xwe him gele bilind neke, destê xwe nede belgî wî jî. Wa keza cild destê xwe nede çermî wî, cild û çermî wî destê xwe nede. Ne perê wî, ne çermî wî. Destê xwe ke nede bê destmêj ê Quranê. Me'elesef. Ana hene rabûne. Dibêjin zirar nake, meriv bi dest dika pê. Fitnekî mezin a Misliman de hekerî birayê Mislimanan. Hene rabûne, dawa îctihadê dikin, ji ber xwe ve xeber didin, delîlê wan tune, fitne û fesadê jî dikin. Mislimanan da qafayê wan teşwîşa wan çêdikin. Xwedê muhafiza me ji wan fikrê yanliş bike înşellah. La her çar mezheb da jî îttifaqa wan Xwe Quran dibêje wela yemessu illel mutahherun. Anca ew ê tahir dest xwe dire Quranê û xwe mana wî tahirbûna destmêjiyê. Manê başka dinê işte meqsûd ev e ku qafayê Müslümanan telî hev dikin. Ve xerîtetun yan jî torbekî te tu kîsika Quranê ku dibêjin xerîtekî ve sundukan sanduqekî ku fîma mushefin Quran tê de ew jî dest xwe bide. Demekî Kîska Quranê Quran tê de bî yan sandoqekî ji bo Quran re çêbiya Quran ew sandoqê de bî me nika dest xwe bide wî jî. Ve ma kutîbe ew hate nivîsandin li dersê Quran ji bo dersê Quranê hate nivîsandin. Kelewhin mîna lewheyê. Lewhekî çêkirine dersê Quranê te nivîsandin ev ê hay ku di Quran qursa dinivîsînin Quran qursiyan ji bo dersê te ew ayete dinivîsînin kelîme Quranê dinivîsînin ji bona ev ê qarşî zar û pê carî bikin nika dest xwe bide wî texteyê jî ew texta ku ji bona dersê Quranê tê nivîsandin bê dest bînin gina pûlê pû jî. Kelewhin filan lewheyê. Li wel eseh qewlê eseh hillu hemlihi helal e mer Quran hemil bike fî emtîatina pirtiyê de. Mesela çendekî mezin tujî eşya Quranê bixîne we tu bigirê pê. Ew meqsûd jê Quran nîne, meqsûd jê ew çenta wî ye, ew valîza wî ye, Quran jî navê de eşya başka tê de henin, ew tu dest xwe bide wî valîzê ye. We tefsîr nav tefsîrê de yan jî Quranekî tefsîr dike, kelîme kelîme mane dike, ew kelîme Quran nav tefsîrê de ew jî dest xwe bide pê. Lewra şertî wisa dibêjin kitêbê me dibêjin geleke kelîmeyê tefsîrê jî Quranê zehftir bî. Mesela Quran ka heftê û çend hezar kelîme ku dibêjin ka kelîmeyê wî tefsîrê zehftir bî. Ew şo berntika dest xwe bide wî tefsîrê bê destmêj. We denanîre yan nava zêran da. Mesela zêran kelîmeyê Quranê hate nivîsandin tika bê destmêj bigire pê. La lê durist nîne qelbî wereqî bi'ûdin qelba ku bi fetlînê belgî wî bi darê darê bixê bînî belgî bi fetlînê. Eca ew jî bi şertî ku paş ve jî pêva nebî. Wetê ragir tê wisa bêje komple ew per rabî ser wî darê. Bi xwe bê destmêje darê xiste binî per wî fetland ew çênabe helal nîne ew. Paşê dibe helal e, paşê tu wisa bêjin ha. Wa enne sebiyel muhdise zaroka bêdestmêj la yumne nayê mene kirin. Nika em cara nabêjin bêdestmê negire Quranê. Ta zarok e. Mükellef nîne. Quran dixwîne bila dest bila wî mecbûrî destmêjî nekin. Bila li Quranê germ bî, li xwendina wî germ bî, dilî pê xweş bî ku bixwînê. Em zor bidinê bêjin nehêlin. Belkî ew jî jê sar dibî. Ji bo xatirê wî qasê mükellef madem kî nîne, balix nîne, zarû ye. Bê destmêj em mena wî nakin bîrê Quranê. Îca me got. Ku bi belg bi darê belgî veke me got heram e. Me wisa gotibû. Qultu ela sa İmam Newewi wisa emir dike. İmam Newewi radiyallahu teala anhu dibêje hillu qelbihi helal e fetlandina wî bi ûdin bi dara ûdê bi darê dar xê binî fetlînê helal e zirar nake. Me pişta gotibû zirar dike got zirar nake. Ve bihi qetel Iraqiyûne alimê Iraqî wisa gotine. Gotine zirar nake. Wallahu alem. Ve men teyeqqene tuhren merfî yeqîn zab destmêje. Da bîra xwe tab destmêj. İhtimala bê destmêje lê zeîf. Yani quwetî ew e ku bi destmêje. Ew heta ya yeqîn dibe bê destmêjim. Yeqîn bîra bi destmêj xwe şikînandiye. Ema şubhekê hindik şêbû bekê ya bi destmêje. Dime yeqîn zanî bi destmêje şubha bê destmêj şêbû. Yeqîn ev kesin e, şubhekê hindik şêbû paşê. Yan yeqîn zanî bê destmêje şubha bi destmêjî şêbû. Ve şekke fî diddî, diddî do bikeve şubheyê. Mesela yeqîn bi destmêje kete şubheyek bê destmêje. Yeqîn bê destmêje kete şubheyek bi destmêje. Emîle bi yeqînî, bi yeqînî emel dike. Ew ber bo şekî nakevê. Ona ez zam destmêjim. Destmêj şutiye bîram na destmêjam şikestiye jî. Ama şubheyekê hindik şêbî me ber bo şubheyê nakevê. Felew teyeqqenehuma her du jî yeqîn kir. De bîra xwe dibê destmêja min heye. Carî mulahzekê bide bê destmêj destmêj şikîlandiye. Demek ti arda şikîlandiye ka niza ewil şikîlandiye payî destmêj şutiye yan destmêj şutiye payî şikîlandiye destmêja xwe demekî her du ihtimal jî dixwaze wisa her du yeqîn jî ra çêbû. Ve cehle sabiqe bîra nekişiyan pişî de. Mesela anha pişê mexrebe. Anha cad bî yeqîn destmêjim la bîra destmêj şutiye qederek ewil. Cad bê destmêj destmêj şikîlandiye jî. Ema mêrkê ha him destmêja xwe şikînandiye hem girtiye. Îdî eceba ewil girtiye pay şikînandiye bê destmêj niha? Yan ew destmêja xwe şikînandiye pay destmê girtiye bi destmêje her du ihtimal jî heye. Çawa mumkîn e merfê ew ha? Anha piştê mexrebe. Her du ihtimal jî quwetî bû jê re. Fediddu ma qeblî min fil Ma qeblî wan derê ewilê ku tav çûye ava ew çawa mulahaze bike. Wayê tav çûye ava çawa çi bû? Eger bi destmêj bûya dibe niha bê destmêj e. Eger ew çax bê destmêj niha bi destmêj e. Demekî a niha her du yeqîn çêbû bila ma qeblî wî ku ewilê tav çûye ava li wî binihêrê diddî wî. Ew çax bi destmêj bûya demekî destmêj xwe şikîlandiye wisa bûya niha bê destmêj e. Eger ew çax bê destmêj bûya dibe destmêj xwe taze kiriye lewra her du yeqîn jê re çêdibûyê. Ewa jî wiha kî. Demek ki merfê ku bê destmêj bî ka çi heram e tev me ku. Dersê me ew rojê ava tahir û ava muxeyyer û ava mustemel bû. Dersê me îro jî sebebê bê destmêj çi bû em tev hêjmart. Eca feslekî li heya feslekî muhim e. Çi fesle merfê ku çi taharetê çi tuwaletê ka çankî biçî. Edeb û adab û çankî ye. Lara bê destmêj geleka xwe tahir bike. Bes destmêj şû xwe tahir dike û li mêj dike. Lara şertê li mêj û îbadetê bê destmêjî xwe xilas bike tenî ne. Him bê destmêjî xwe xilas bike hem necisayî yê. Afsa tişê taharetê ka çankî dest taharet bişû heta necis nebî. Yuqeddimu pêşva dixe daxilul xela ev çî tuwaletê. Merfe çî taharetê tuwaletê. Yesar lingê çepê ha va edeba wî ev e. Ku çî taharetê bila lingê çepê ew pêş bavêjê. Sebeb çi ye? La ciyekî cî qirjayî ye lingê çepê jî şerefa wî ji kêmtir e ji lingê rastê ye. La şeref di rastê de heye. Bila ew lingê çepê bavêje hundir. Wel xaric û ê ku ji tuwaletê derdikevê yemîn û lingê rastê. Demekî meriv ji tuwaletê ew lingê çepê tabe çî hundir û ku derkeve ew lingê lingê rastê ji wê derkevê ji wî ciyê necis. Wela yehmîlû hemil nake zikrê Allahî Teala zikrê Xwedayê Teala di taharetê de zikrê Xwedê hemil nake. Yan zikrê Xwedê bixwînê yan bi xwe re bigirê, ayet, ezkar, çê ku qîmetlî ye, muqedes in, ewan hemil nake. Ve ye'temîdu îca ku çû taharetê bila ihtimad bide, calîsen ez rûjî yesar hew. Demek ki eva jî adabek e, wedê ku rûnişt bo taharetê bila xwe berde ser lingê çepê. La dibê îdî rehet dest miya meriv tê, îdî meriv temîz dibî. Demek ki lingê çepê tavê çiye hundirû û derkeve lingê rastê tavê derdikeve û li hundirû jî bila xwe parîk berde ser lingê çepê. Wela yestaqbil qiblete berê xwe nede qible tuwaletê da. Lala li wê eger ku çi bî çi taharetê ku dorê qapalkirî nebî açık bî çolê da bî. Ew çi heram e ji xwe. Berê xwe bide qible û taharet bişû heram e. Ema tu tuwaletê de dora wî qapalî ye ew kerahet tê de heye. Ew jî qeder îmkanê berê xwe nede qiblê ema zirar nake. Ema tu çolê de heram e jixwe. Wele yesewil qiblete. Wele yesewil pişta xwe jî nade qiblê. Ne berê xwe de qiblê ne pişta xwe. Ve yehrumanî heram in berê xwe bide qiblê pişta xwe qiblê bi sehray çolê de. Ha çolê û dora dîwarkî ne mehêjan çan got li çolê dest min şû. Dora wî dîwarkirî ne vekiriye berê xwe de qiblê heram e pişta xwe bide heram e. Ji bo xatirî û qasê ev tuwaletê ku dora wan qapalî ye ji xwe vê ha adetî ew rind e. Eger li derva jî li çolê jî li devê av mavê me dest bi taharet bişû sunetê xwe de ber kevirekî ji xwe bixê sutrekî. û dîsa qeder îmkanê berê xwe pişa xwe nede qibleyê. Ve yeb'udu xwe dûr dike. Wextê ku taharet çû. Tabi ana tuwalet heye ji xwe muhafizaya derîkirî ye. Eger ku sa nebî berê de kêm bûn tuwalet li derva dest derê ava dest min şûta bila xwe dûr ke ji xelqê. Ve yeb'udu. Ve yestetiru li xwe sitir bike. Ça me got, xwe bide ber kevirekî, ber dîwarekî, ber darekî, bila xwe sitir bike. Wela yebûlu, bila bewl neke destmê neşû destmê biçûk, fî ma'in rakîd, ava seynandî da. Çira? Av seynandî ye. Eger tu ya dare dişû, necis dibî, ê xeltê teemilînê, tu ava seynandî kesinlikle bila dîqat bike. Ava carî çenabî, ema ava seynandî da, bila bila destmê neşû. Ewa yek, ava seynandî da. We cuhrin di qulê erdê da. Qul heye bila destmê neçû tu qulê da. Çira? Belkî heywan tê de henin, kêzik tê de henin, eziyet dibînin. Bila bewl ne destmê neçû tu qulê erdê da. We mehebbî rîhin ciyê bayê. Wadê bab serva tînê bila destmê biçûk sana eşû. Çima bab serva tînê necis ke. Bila berê xwe nede bayê. Pişa xwe bide ku wî necis taharet wî necis neke. We mutehedesin cî xel toptî xeber dide. Ciyekî ewsa toplantî xelqê xeber dide lê bila li wê jî destmê neşû. Lewra cî xelqê necis dike, xel top dibî, sohbet dike. Dime hem însana milahaza însanan dike, milahaza heywanan dike. Ji bo xatirê û qaseyê di xwelê erdê de, awa seynandî de, ciyê toplantiyê û xeltê mijûl bî, dest min neşû. Wa terîq di rê de, wa terîqin. Li rê jî rêya hem însan hem heywanê ye. Ev hene însan hem hene heywan bi her duyan e jî. Însan çin heywan çin, bila di rê de kesinlikle dest min neşû. Tahareta xwe li neşû. Wa tehte musmiretin binê dara xweyî fîkî. Li dest min neşû. Çima? Dar fîkî dikeve navê. Însan jê dixwin bila qirî necis nebî ew fîkî. Wela yetekellem xeber jî nade esna taharetê de esna ku tuwalet de taharet de merm mijûl nabî. Ewa zaf muhim in ewa çav me pêk bînin tev adaba dest taharetê nin. Wela yestencî bîmain bila xwe paqij neke bi avê fî meclisî ciya ku taharet şûştiye cara ku li derve te dê tuwaletin qulin çiqa qirjayê tişî. Eger li derva ciyekî taharet şûşt Bila wî tangê xwe neşû. Bila ava ku xwe bike ew li wî pîsayî dikevê dikevê canê wî dikevê. Bila ciyê başe xwe bişû. Li ciya tahara şûşt qederê gave duwan dûr bike paşê li wê av bigirê xwe bişû. Li ser wî tahareta xwe bila xwe neşû. Ve yestebrî min el bewlî bila xwe berî bike. Çan berî bike belkî destmiya wî hê dilope du maye berîkirin bi tu sê tiştan çêdibî. Yê ew e rabî gave du bavêjê yan jî kehke xwe bînê bêjê yan jî wisa miz bide ku bê xwarê. Bila xwe berî bike. La heta hedîse dibêje hem gune ku di ezabê de bûne, ezaban sebebê xwe berî nekirine dest ji tahareta biçûk. Tewamîla xwe berî nekirine, paşê pan ve hatiye, netahar bûye cilê wan, dibê ezab ew heta dibêje bît ezabê de bûn, li ber çavê xelqê guneyê mezin nedate hesabê, feqet heqîqeta muhim bû li ber Xwedayê Teala wan de ezab, ew jî xwe berî nekiribû ji destpêja biçûk taharetê. Ve yekûlu dibê ende duxûlihî ku daxilê taharetê bû, tuwaletê de bû, dibêje çi? Dibê Bismillahî heta sê car Bismillahirrahmanirrahîm riwayet wisa cihê Bismillahirrahmanirrahîm Bismillahirrahmanirrahîm bi navê Xwedê ez çime taharetê. Allahümme ya Rabbi ya Xwedayê min înnî ez eûzû bike muhafiza xwe dikim bi wasita te minel xubusî wel xebasî şeytanê nêr û mê ev jî ber kin. Zaf nîne Allahümme înnî eûzû bike minel xubisi wel xebasî. Em muhafaza xwe dikin bi te ya Rabbî ji şeytanê nêr û şeytanê mê. Tu taharetê bida muhafaza xwe basa dikin ku mudaxile nekin qarşê min hebin. Kurmancî zan kurmancî bêje, tirkî zan tirkî bêje ama erabî mer gav bêje ji xwe baştir e. Û ende xurucî ku ji taharetê derkej tuwaletê bêje çi? Bêje gufraneke, mexfîreta te dixwazim. Heta sê car sunet e. Gufraneke, gufraneke, gufranek. Elhamdulillah lezî hemd ji wî Xwedayê we rengî re be ku ezhebe annil eza qirêja me bir û afanim temîz kir lal qirêja ji me re bir û em temîz bûn hemd ji wî Xwedê re bî. Madem Xwedayê Teala me tahir kir ew qirêja ji me re bi meriv hemdê Xwedayê Teala bike baş e. Elhamdulillah ji ber kin. Bismillahî Bismillah Bismillah Eûzü bi izzetillahi ve kudretihi min şerri min eûzü bike min minel xubsi vel xebasi. Bismillahi Bismillah Allahümme inni eûzü bike minel xubsi vel xebasi. Ey ma jî gufraneke gufraneke gufranek Elhamdülillahillezî ezhebe annel eza ve afani. Wacib el-istinca wacib xwe paqiş bike. Bîmain bi avê ew hecerem kevirê yan bi avê xwe pak bişû yan kevirê canê xwe bide. Heta wextê ku Resulullah hicret kir hate Medîne Munewwere aleyhi salatu vesselam. Di girişa Medîneyê de Quba mehellekî hebû dervayê Medîneyê Munewwere bû. Lê bû misafirê wan. Li wê camîkî temel avêt. Heta hinet bên tewam kir. Ka du roj sê roj riwayet e deh roj ma li wê camî xilas kir. Paş wê hate Medîne Munewwere. Derheqê de ayet nazil bû. Xweda Teala emir kir Celle Celaluhu ku le mescidun ussise ale teqwa min ewweli yewmin eheqqu en tequme fîh fîhî ricalun yuhibbune en yetetehheru. Mizgeftekî hate binavîsa teqwatiyê di ewwelê rojê de. Hene mêr henin di wê de hez dikin ku tahir bin, Xwedê ji tahiran hez dike. Ayet wisa nazil bû. Xweda Teala gazî wan kir ku gelê ehlê Qubayê derheqê we de Xweda Teala xwe emir dike. Dibêje hene mêr henin hez dikin ku xwe tahir kin. We çi dikin? Ku Xwedayê Teala Celle Celaluhu pesna we de evî beyan kiriye. Gotin ya Resulallah selam em wadê taharetê de em ewil bi kevirê xwe temîz dikin, paşê bi avê heta ew dest mezê xwe ji xweliyê jî didin, wisa rind temîz dikin. Demek ewqa muhim e de ayet wisa nazil bû. Û fîhî ricalun yuhibbûne en yetetahherû. Hene mêr tê de hene hez dikin xwe tahir bikin, a tahir bûna wan ji ew ji tahareta destmêjê û paqijkirina bi kevirê û bi avê û destê xwe jî wisa xwelî dana tahir dikirina. Ve cem'uhuma efdelu. Her du îdî baş e. Me got av yan bi kevir ama her du jî. Ewil kevir tê de temîz ke paşê jî av îdî baş e. Ve fî me'l hecer nanî kevir kevşina kevirê kullu camidin çiqa tiştê hişkê bila kevir nebî çi hişk darekî hişk bî tahiran tahir bî ne ne sergî mergî nebî qali'an qircayê rake bîne şuşe muşe nebî mesela şuşe hilûye ranake. Ew jî neke ha kevir ha kulê tiştê ku hişk e û tahir e û qircayê temîz ke. Xeyrî muhterem hurmet jê re tune. Mesela mînanê nam manî ne hurmet e wisa qedr jê re tune ew jî dikeve şûna kevirê. Dikarê pûjî xwe tahir bike. Ve cildun dubîxe ew çermê debaxkirî çermê ku heywanê ku debax hatiye kir pûçka xwe temîz bike. Dûne xeyrî ê çermê ku mirar bûye û debax nebûye ew çênabî nika bû temîz ke bila ser. Ve şertul hecerî şertê kevirê yanî bi kevir tenê xwe temîz ke çankî dika bike. Da bi kevir tenê çênabî cara bela dibî. Şertê kevirê en la yecifen necesu yê ger necise hişk nebî ziwa nebî yek ey wela yenteqid neqil nebî. Ama necise yok hatî bêya ziwa bîye bi kevirê çênabî. Yan bela bîye. Amel memel hebîye bela bîye ew jî bi kevirê çênabî ew jî gele av bî illa. Demek kevir jî dibî av jî dibî lê ku eger bela bîye yan hişk bîye illa gele av bî. Ya jî wela yatra ecnebiyun tişta başka peyda nebiye sırf destmêja wî ye. Ama ne xûn ayrî hatiye ciye başka pê va tahareta wî va hatiye canê wî necis kiriye ew illa gele av bî. Sırf destmêj bî û bela nebû bî û ziwa nebû paşê dika kevir. Îman gele illa bî. Hene sual hatinin. Hela em cewaban sualan bidin. Piştî ku wext hebî em tewam kin dersê xwe. Ku wext tune bî ji xwe tu mînî. Zav ne me em wan sual cewab bidin dûna xwe binêrin. Yek pirs kiriye gotiye Hela jinê ku di adetê de ne Ketine heydan. Di destê henekan de ku bina Quran dikan bixwînin. Ji xwe di adetê de. Destdayîna Quranê jî heram e, paşê tê were behsa wî, xwendin jî heram e. Ancax xwe hînê Quranê dike di ortê de ye ku eger nexwînî îhtimala jibîrkirinê hebî bi niyeta wî ku va dersê xwe ji bîr nekim ya dikarî bixwînî. Fitwakî dane uleman. Wisa nebî bêdestmê çan xwendina Quranê heram e, di adet de jî heram e. Çawa min got ancax xwe hîn dike taze, dixwînê, dixwaze carî bike. Eger ew adet de nexwînî xwe ji bîr bike, tehlîkeyek wisa hebî, fitwa dane ji uleman jê re. Yekî pirs kiriye gotiye, Seyda, jinê jinebî zekat wan çi yan ji wan naçî? Niha zekat Em ê jî herin bizanin carekî. Heqet zehf pirsike vana. Zekat ji heft û ji heşt grûbî însanan re diçî. Di Quran de emir dike, Sûreyê Tewbe de. Ji van heşt grûban hinek tune nin. Mesela dibê amil ê ku terefê padşah re kifşe kirine zekat top dike û bela dike ew ji xwe tune nin. Mesela ebdê xwe dana azakirin ew ji xwe tune nin. Xwe dana azakirin ba seyîdê xwe zekat danîna dana seyîdê xwe xwe jê xilas dikirina. Ew tune nin. Mesela ku çine herbê perê wan tune bî ji xwe dewlet anî ku bi herbê eskerî û henin maaşê wan dide. Ew jî tune nin. Ê feqîr welatê me de feqîr ew e ku îhtiyaciya wî ji deh îhtiyaciyan heftê wî tune sê heye. Ew ji zehf kêm e welatê me de. Tu bînî miskîn, miskîn ev îhtiyacîya wî ji dehan heft heye sê tene. Miletê vî zemanê zaf wisa henin. Hene perê wî heye, malî wî tam têrê nake. Ew tu bînê, deyndar tu bînê, zekat deyndara dişî. Deyndar du qism e, ha ji xwe re deyn kiribe, ha ji bo xizmeta mislimanan, ji sulha mislimanan re deyn kiribe, ji bo xizmeta umûmî re dikare zekat qebûl bike. Ew ê tu rê da ma perê merê wî xilas bû, ew. An yê jî muellefet qulûb heye ku taze bûne misliman, pere bidine wan ji bona dilê wan îslamê kel bibî. Ew jî kêm in. Mane sê grûb. Êdî em ê wî gele bizan bin. Wisa bî kî ne? Zekat li miskînan çi? Ê ku îhtiyacîya wî tam tune. Êdî dûl qadim bî jî dibî mêrî wî tune. Eger mal wî hebî, îdar wî hebî zekat naçe. Ema heqet feqîr e û gel re û têrê nake. Hinek heye, hinek kêm tu bînê, zekat wî çi? Ey bizan bin. Yan deyndar bûye. Ji xwe îşek kiriye û perê wî perê perê wî têra îdare werê îdare deynê tune dixwe zekat bistînê. Em ê bizan bin. Yani însana ku ji feqîra ku bi xebata xwe nika îdare bike û perê wî arî tune ew kî lê naçî. Yekî dibêje Ez taze zewcî me. Bavê min daim li jina min qîr dike lê bavê te çi baş nake. Xwedayê Teala me tevan islah bike. Îşte ev henekî exlaqê ne rind nav me de nehenin. Qîrkirin, kêfxirabkirina bereday ne cî da. Heqê me ew e ku em helîm bin, em bi şîret bibêjin. Ha dibî xetayê malî te hebî. Heqê bavê ew nîne ku kêfa wî xirab bike. Heqê ew ji bo xatirê wî jî ku bûka wî ye, ji bo xatirê te jî ku tu kurê wî geleke nerm bî, helîm bî. Heta îcab bike lê şîret bike, heta îcab bike madiyat destek bide. Eger nuqsanî hebî pê xwe bixê düzenê. Eva çiya baş nîne. Yanî kêfxirabkirin û qelb şiklandin qelbê misilman me naşikîne bi qederê îmkanê. Ancak ji bo rêya Xwedê. Êdî ne ku malgî te bûka wî. Yekî ku zarûyê wî ye, kurê wî ye û hê zarû ye û bi şîretê, bi kêxirakinê dika wî bixîne pê bide li mêjkirin, bide rojîkirin. Ew heqî wî ku heye. Ema êdî bi xwe mezin bû, bûka te ye, qîza xelqê ye, ji malgî te ye, qîza xelqê bûka wî ye. Feqet bi vî şeklê çênabî. Meriv geleke bi eqil bî, bi zana bî, gunehê mezin e. Ancak zehf mecbûr bibî, ew jî bawer nakim ku bi da halek mezin çê bû paşî bi ser wî kêxirakirinê. Bila wisa nebî. Ev xwe helîm kin, bêhna xwe fire kin. Özellikle nexwest ma ji ehlî mala xwe re em çiqa xwe baş kin, em çiqa bi şîret bijin tê rêya wan bikevê dûzenê Xwedê hez ke. Dibê di minibîsê de bê hemdê bi destê min zingê dikevê. Dibê qeza xwe neke. Min sual cî xwe da nîne. Feqet ji we re bêjim. Minibîs be li kut bila bibî. Wey dest dest jinkê ket. Te diye pere didin car heye. Pere de jink dest sîrî dest wî lê dikevê dest me çikê. Taze bike elhamdulillah heye. Xuda Teala av çêkiriye, misok çêkiriye li her ciyê. Mer dîqat bike dest meriv nekeve. Ew biket jî meriv taze ke. Nabî uzur. Meriv geleke gelî birayê Müslümanan. Ti ji bona dinyayê û madiyatê em şev û roj dikan eziyet bidine xwe. Em dikarin ji heta ku birevin pê madiyata xwe. Ji bona desmî tazekî kirinekî, ji bo limêjekî bi edeb meriv bike, limêjekî bi huzûr bike, meriv biza Xwedayê xwe re xeber dide, bi şiyarî meriv bike. Meriv gerek tu teqsîratî neke, sasayî tu ya neke. Bi xatirê qasê dest dê min lê ke bila bi yanlışî bê hemdî bijî te zanî miheqeq lê ket tişkê ema şubhelî bî ka dest me lê ket neke çe nabî. Yekî de min kredî kişandiye, min xanî standiye. Xwedî te wisa nekiribiya. Niha lê bidin gelê Müslümanan faiz heqeten dînê me de zehf giran e. Ancak meriv birçiyan tu birê bi qederê xwe karê xwe ji wî mirinê xilas bike ancak fitwa dane uleman. Yani xanî qedî bikişînî heta xanî pê çêkî lazim ne xanî çêkî. Sebir bike tê xwedê deriyan veke. Yani bi bêje min xanî çêkir, min xwazê qredîs kişand pê çêkir, bi wastayê helal nabî. Em em dîqat bikin, ala xwe Xwedayê xwe xira nekin. Em tev dimirin tişna huzûra Xwedê, ewan tişta ku bikin roja qiyametê em nikarin cewaba xwe bidin. Heyf in. Pirs kiriye gotiye çamaşır makinesi ka cilan tahar dike nake. Wala zaf suale rind e. Suale zaf baş e. Gelî birayê Müslümanan awayê çu kitêban tê zanîn. We de cilek necis bikeve ciyek kapalî ku li jor wehî av kevê binî bigerê û vala ke ew tahir dibî. Feqet dibên eva dikevê navê digerê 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 paşê vala dike. Ji bo xatirê wî qasê ez rêkî li ber we hîn bikim. Çamaşır makînesiya xwe. Cilê ku kesin zan ne tahare. Ne cilê şûbe cilê ku canê we bedena we tahare çenabî. Cilê zaryan ê ku zan ne tahare. Yan cilê we kesin we dî ne tahar biye gorekî we cile ku kesin necis biye. Ew bidine ber mistoyê parî carî bikin av paşê berdin navê tişte jî nabî. Rêya baş ev e. Tahar bikin paşê berdin navê. Ha hene li aliyê me me wisa çêdikin. Wisa nakin. Qisme wisa dike qisme jî xortum datîne ser. Ew ewkî dikişîne û çaviya çekmeca wî xortum datîne ser. Ew xortum zêde diçî û zû digere û av tirşînê. Ew jî rêkî ye. Ema en rêya rehet ev e. Cilê zariyan bi debe mistixî bila av carî bibî û pext ber navê. Yanê tahir bibî ew qirêja wê maçixa hêdî jê diçî. Yan ê we dî net gorek we necis bû çek necis bû ew li avê da tahir bikin paşê bixinê em baş wisa kî ye. Yekî gotiye dövme heram e yan ne? Dövme heram e. Yani ber çawa eziyet de canê xwe ka çi dikin? Bi derziyê bi şirinqê derman dixin navê ka çand dikin? Ji xwe carekî heram e. Belkî hedîs sal bi lanetullah alel waşi wel mustewşî. Hezî Resulullah emir dike. O wala ew xwe çêdike zehf bê tîpa wan jî ne baş dibî, zehf nerind dibin. Nizam ku xwe binîna tîpa xwe binîna gerek e çê nekirina. Eca kî ceza çêkiribî bila tobe bikin û îman jî bila nekin. Te diye çi çê berada çiqas em dikarin reqabet bikin em dikarin pê birevin. Em emrê Xwedê birevin emrê Xwedê. Ka çi bî sebebê xilasbûna me, çi bî sebebê efiya me, çi bî sebebê ku fedla Xwedê me çi em wan tiştan bikin. Çi wisa berada em nekin. Dibêjî eqreba ziyaretî ku tek teref bî heram e. Şacarekî sileturrehm zaf muhim e. Meriv gere pirsa eqrebayê xwe bike. Kî ku pirsa eqrebayê xwe kir, xêrek mezin hildide. Şerefe mezin ji xwe hildide. Xwe ji gunehî xilas dike. Ev ê qarşî ku neke ew mesûl dibî. Ew kêmasiya wî çêdibî, ew zirar dike. Ku bi xeydandin nebî. Ku bi xeydandin bi rexebe nebe gunehekî mezin e. Yani tu heb eqreba yê ziyaret dike îmanî nake. Ev ê dike û karek mezin qazanc dike îmanî jî zirar dike. Ema ku pêra xeydî mijû jî nebî gunehekî jî çêdibî. Feqet hûn dikin bikin kî bike baş e. Mêranî ew e ku meriv îcar ji du jî ew nekî meriv keydî baş e. Ê meriv xwe meriv karlî ye. Yey dibêjê her roj subhanallah ve elhamdülillah selewat ke ji wer çay sabi bêjim evî. Nexşebendiyan ji berê ve ser vî seyînî ne rojê pênc tizbî gotine mer bixwînê. Yani her tizbî 100 heb. Zaf jî nîne. 100 heb kul wallahu bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad Allahu ekber. 100 ev. 100 heb subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sed heb la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyî ve yumîtu biyedihil xeyru ve ala kulli şeyin kadir. Sed heb selewat Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed sed jî estağfirullah. Evî ser zeh seyînî ne. Gotine bila her kes rojê 5 tizbî xwe bixwînê. Barga 5 tizbî çiqa bişînî 15 20 deqe nakişînê. Em jî xwe ne qayîde gelê birê Osman. Were em bixwînin. Sed Qul Allahu, sed Subhanallah velhamdulillah, sed La ilahe illallah wahdehu la şerike leh heta xilasî, sed heb Estağfirullah, sed heb jî Salawat. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Em evî bikin. Pişî miya sibê em kam bikin baş e. Wisa nebû newre mexribê Eyşa. Wisa nebû çi wext bila bibî. Baş e Ömer camî da bî yan ser sicada xwe bî. Emal wisa nebî îşê xwe de. Marangoz e dixebitê û qulalay xwe dixwînê. Birincî ye. Wî çêtir heye. Terziye û îşê xwe dike û avan dixwînê. İnşallah mecbeke pênc e. Qul huwallahu ehad, subhanallah velhamdulillah, la ilahe illallah wahdehu la şerike leh, salawat estağfirullah. Û em xwe xwe tobe jî bikin zehf baş bî. Dawam em bibêjin. Bêjin ya Rabbî ez bêjim û tekrar bikin. Ya Rabbî ez rujû im poşman im ji wî gunehê min kiriye. Xwezî min nekira inşallah ji hewdê edê nakim. Em tobe bikin û avan pêş sivî xwe biyernin. Dibêje We dê jin adet de pirs kiribû ev sualê. Jin adet da bî nikam bigire dest Quranê. Adet de fer nake ha Henîfî ya Şafî tev jî nikam bigire Quranê. Nikan Quran bixwînin jî ancak eger feqî Quran dixwînê ji bo ku ihtimala ji bîrkirinê heye ku dersê xwe nede yek jî re veke dika bixwînê. Wisa nebî nikarê bixwînê. Dibêjê di erebeyê de erebê de emlînim çavê min xew ra diçîn. Hevî erebe emlînê çavê min xew ra biçî dest min naşkê lara xew nîne evî erebe taşo. Ez ew min nego min got evê ku heqet erebê de raze jî ew ha bi vî şeklê pala xwe jî dew raze jî xwe xwer nek bi rast çavê dest min naşkê. Dest min naşkê. Dibêjî hangî kîjan dimêje ku dibî nam sual çi ye hangî ku dibî sebebê qelbûna duayê. Niha li mêjê li mêj tev jî meqbûl in. Tev jî emrê Xwedê ne Xwedê gazî me dike me re xeber dide. Fakat li mêj cemaet cemaeta sibê û li mêj eyşa meqbûl e. Nefsa li mêj li mêj esrê. Xwedê emir dike dibê Celle Celaluhu hafizû ale selawati ve salatul wusta. Li mêja ortê meqbûl e. Çima li mêja esrê ew çax meleket roj hevî dek îş dibin. Ama nefsa cemaetê cemaeta li mêja sibê û cemaeta li mêja eyşa. Her wextî piştî li mêjê dua meqbûl e şika. Li hedîsa emir tê aleyhi salatu vesselam ku ew cî ku dua meqbûl e piştî li mêjan e. Piştî her li mêjê ew dua ku em dikin Muhim e em dua bikin ji xwe re, ji dê bavê xwe re, ji eqreba xwe re, ji temam mislimanan re. Misliman bekleyê duayê hev dikin. Em ji hev re dua bikin, Xwedê me ji rehek şaş neke me tevan. Dibêje here şirketa meriv dikarê xanî bisin nika bistînê. Eger şirket xanî bide meriv û krêdî û faîz meriv tê nexiyê, meriv mubtela pê neke, çima çi zirar dike? Şirket e dibêje xaniyê min 150 ye, feqet teqsî bidî bi du sedan bide. Hene bide mehê pênc pênc bide zirar nake. Ku bazara xwe wisa li hev anî sıkıntı te çênabî. Dibê perên banke de faîzî wina stînim. Gelê bira Müslümanan ku îmkan bî em zaf nehêlin. Ama tehlike hebe, hunda dû perê mere tê dizîn. Tehlikeyekî wisa hebî ji bona ihtiyat ew jî bi qederê îmkanê zaf te nehêlin. Ew nehêlin. Ne ku faîz bixinê, faîz bî jixwe guneh mezin e. Tê de ma ji tirsat mesela dibêjin çi Stenbol eşya dikirê, het yê xwe banke lê bikişînê. Ya heta mudekî ku eger malê wî eşqiya tên, diz tên, tengasiya wî çêdibî, ez çerîkek wisa tune bî, heram e li banke de perê xwe nehêlê. Yê dibê fabrîkeyê min heye li makîneyê zekat dikevê nakevê. Nexê zekat li makîneyê li li fabrîkeyê jî nakevê. Ancak ji gelira wî dikevê. Çiqa makîne hebî, bîna hebî jî zekat wî nakevê. Ew gelira ku jê tê, pere jê tê, îşe wî hesab dikin salê ka çiqa pere ser gihêşte hev, ew zekata wî bi tenê tê dayîn. Wextê zekatê bê em ê Xwedê hez ke bi tefsîl rin bidin. Ew niha nîne paş fehê. Feqet ew bizan min. Makîne deh heb makîneyê te hebî jî makîna tir zekat makîne nakevê. Ew gelira ku jê tê, pereyê ku jê tê zekat li wî dikevê. Yan ticaret dikî makîne dikî difiroşî a zekat li wî jî dikevê. Dibê mêrê min dixapînê ez jî pê re mijûl nabim gune ye. Niha mêr têke te nexapînê. Mêr ew e ku meriv cidil bî, bi hev re saxlem bî, bi emrê Xwedê pêk bînê, meriv tu nexapînê. Eger bira ji del te bixapan, tu bizanbî ku pê re xeber nadî, dibî sebebê fayde dike, tişte nabî. Ema ku tu fayde nake, tu ser xeber dî baş e, belkî bi eqil bibî, dî tengazî çênebî. Me evan cewab da van sualan. Îhtimale sual hebe tu bînî hefteya dinê. Dersê me jî wextê me jî xilas bû. Dersê me behsa adabê taharetê qederê çend rêzan maye em ê bêne hefteya dinê ew jî herhal de. Xwedayê Teala înşellah me wej rê heq şaş neke. Xwedayê Teala Celle Celalu rûra qiyametê de di huzûra Resûlê xwe de me rûreş neke. Û da ku Xwedê dibî qazî, pêxember dibî şefaetçî. Eger me dinya çê nebaş kiribî em ê em ê rezîl bibin. Em çê baş bikin. Xwedê em timirin. Xwedê xilasbûn tune. Me çi jî kiribe dinyayê de Xwedayê Teala dibînê. Çi me kiribe, çi çiqa piçûk bi tarîtî de, bi şev de, di jî veşarde tev dibînê. Û hesabê ji me re dibînê. Em hewa bizanbin. Madem kî Xwedê me dibînê Celle Celaluhu û em timirin hesab me re dibînê, em xwe baş bikin bila em rezîl nebin. Xwedayê Teala Ummeta Resûlullah ji tengasî tevjî xilas ke. Ê ku nexweş in, şifayê xêrê bide wan, evî nexweşiya def bike ser mislimanan, bike sebebê şiyariyê, bike sebebê ibretê. Ê ku deyndar in, xwe deynê wan edakirin miyeser bike. Ê ku nexweşê başqe in, Xwedê şifa ji tevan re bişeyîne înşellah. Xwedayê Teala Celle Celaluhu me şiyar ke di qarşî Yehûdî û Xiristiyana ewanê ku di qarşî Îslam mücadele dikin, Xwedê me şerê wan xilas ke. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha ma'a selawat.